Aslında mereqa hemû kesê ye, ez hez dikim vê jî pirsim. Rastî ev dengê wiha xweş yê Menîcayê em hez nakin binbezêr bibî. Çunkî wekû bêjin na Kurdistanê ew jî êdî bûye marqek, ew jî bûye mînaqek. Yanî pişt niha êdî tê berdewam bike an berdewam nake? Çi dibêjin ve ser vê çi axivtin kir an ne? Xwedê kekê Senor me piştî daweta Miryemê em hemû kom bîn me bi xwe axiv. Rastî min berê her tiştekî wextê min dest karê hunerê kiribî min sozek dabî. Min gotibî pişt û hevalê Zekî ez gel çi koman nabêjim. Ene bî carekê ez dawetekê mirovê xwe biçim ji dil ez stranekê bijim. Me niyet nîne jî em vi karê xwe dest pê bikin. Heta vê gavê jî gelek xweşî çûy. Bê dilmayîn, bê şermizatî. Piştî daweta xwe jî ez naçime daweta bi rastî te bi vê yanî nihe miletê me jî hêvî ye ku ka koma gel dê belav bît, koma gel belav nabît. Ez hemû temaşevanên xwe jî dibêjim bila çi car dengê me ber zer nebînî çi kes e. Em ji ber dengê te dibêjim. Ez rastî naçime ser televîzyonan êdî, naçime dawetan jî. Min got heger carekê daweteke mirovekî xwe bê ez stranekê bêjim. Min son jî xwariye piştî hevala Miryem û hevalê Zeker li ser çi koman stranan nebêjim. Me her sêkan me her sêkan roja yekemî me dest karê hunerê kirin me her sêkan bû ku du soz dabî. Ku Miryem jî ser sozê xwe rawesta çunka ew du mangan pêşiya min çû. Ez jî her westa dir ser soza xwe rastim. Hevalê Zekî jî soz daye ku ji xeyrê Miryem Menîcê bo çi kesî sazê lê nedet. Ê maşallah çi sözey diwe. Ka çepkekî lê den. Rastî gelî temaşan ez hez dikem vê bêjim. Yanî gelek sahnê bûkê yanî yê Menîcayê yê koma wan koma gel ez çoyê me min temaşe kiriye û hemî miletê me gelê me jî wihê dibêjin maşallah bo kiçkane wekû eşîrkî sahna wan temîz cilûberkî wan cindî yanî xwe bezêr nekirin gelek û dawetan de jî hemî kesê ji mehtewan dikir zêdehir jî ber wê çendê xelkê hindî kemal merîfet bûn zêdehir ber wê hêdî jî dibine ber dawetê ser dawetê xwe bi hindê em dîsa we pîroz dikin heta îro hûn serbilind serfiraz hatine vê rojê çu kes neşê çi bêjît em jî we pîroz dikin. Ez ser navê Geverê jî ser navê Kurda jî em te pîroz dikin. Em dibêjin mimbarek bît daweta te jî. Birayê ezîz careke din ji bi xêr hatina we dikim. Îşallah her dem dê serkefti bin. Ya min ya dîmayekî jî ez bijim îşallah demekê nêzîk de jî em dê azad bîn. Li bin bayraqa xwe de ji bin kimlîka xwe de em ê serfiraz jî bîn. Ez silav û hurmetê xwe bo her çar parçeyê Kurdistanê dişînim. Serkeftinê bo we dixwazim. Ji te re zî. Belê dawet hate ber derê.